Neyekrêziya alî û partiyên Kurdî li serê Kurda bûye bela. Seranserî dîrokê heya weke roja îro partiyên siyasî yekîtiyekî xwe li ser rûyê erdê nedaye avakirin. Lê îro li Rojavayê Kurdistanê firset e da ku ev yekîtî were avakirin. Ji Dêrikê em binerin bê pêwîst e ev partî çi bikin û heger yekîtiyeke xwe nedan avakirin beramberî wê pêwîst e gel çi bike. Merheba ji were. Em dixwazin nerîna we bigirin heger mecal hebe. Xwedê ya wê serçavê min. Kî biştexile? Niha mijarek heye bûye mijara her kesî û li her civatê hûn jî jê ne xerîb in yekîtiya Kurdî ye. Di nerîna we de wek hemwelatiyê Dêrikê ev yekîtî çima nayê avakirin navbera ehzabê Kurdî de? Xwedê Ez nizanim ez çi bêjim. Pêwîst e çi bê kirin ev hesab bibin yek? Xwe tê pêwîst e daxwaza me kemratê Dêrikê hemî bibin yek. Te zanî yani ku hemî bibin yek te zanî dî kes nikare we bisekinîne. Te zanî ev. Heger ev yekîtî di navbera partiya siyasî de nehate avakirin. Xwedê heger nehate avakirin ez bijim ti cara jî ti tişt nayê çêkirin. Ti tişt nayê avakirin yani ne Kurdistan û ti tiştî dî. Taliya wê yani. Saet xweş. Dixwazim nerîna we jî bigirim. Çima partiya siyasî îro nabin yek li welatê Xwedê mesela partiya siyasî hemî mesela ser kursiya ye û her kesî bije ez û ez û ez. Hemî mişkila kursiya mişkila partî me ev e. Yani mişkila herê esas û ya sereke kursî ye. Belê na na partiya siyasî naxwazin yekîtiyek bê avakirin wisa diyar dibe lê ji milet çi tê xwestin dagê neçarî va partiya neçarî Xwedê netîca va partiyê siyasî min naxwazim kem mijareke were dîr û dirêj netîca va partiya va ew diya hemî miletê me koçber bûye çûyî Ewropa wê çûyî va dewletê bandorê me yanî tesîra wê gelek he çêbî netîca va partiya bî. Ser çavê min xêr çî ser çav. Gelek bangewazî hene yekîtiyek bê avakirin lê heya ana li ser rûyê erdê tiştek nîne. Yanî hûn wek hemwelatiyê Dêrikê di nerîna we de ev yekîtî çima nayê avakirin? Ava bibe xweşiyekî çawa bi xwe tîne û heger nebe jî tehdayîrekî çawa ji bo vî welatî dibe? Bi Xwedê em daîmen jî dibêjin em Xwedê dane jî û em dibêjin heta weke vê saetê em dibêjin yekîtî û yekîtî û em nabînin. Ev dibêje ez rast im, yê dî dibêje ez rast im. Em diçin mala dirûnin, em civata dirûnin. Her em vê nîqaşê em dixwazin qut bibê. Kes nebêje ev ez im, ev ez im û ev çitaha betal bibê. Em teban hemû Kurd in, birayê hev in, hedefa me yek e û dijmin bi aqlê me jî dileyze û yê bi wa jî dileyze û û fitnê di neqeba me de dike. Em dixwazin weke gotî ev çitaha di nav Kurda de nemênê. Ev bêje ev ez im û ez rast im û tu xelat î û ev çitaha em dixwazin hemû betal bibê. Yanî em nema dikarin herin civatkî rûnin, me hevdu kerihandiye ji ber vê tiştê em teebîne. Wellahî ev deh sala di vê va ehdasa de yanî me zêne alemê baz da, alem birçî bûn û vê xelayê de û vê ew yanî tiştek nema bi serê me kurda nehat. Em dimeyzênin Îranê kurd daleqandîne, şeniqkirîne û ew in. Em dimeyzênin Tirka kurdê me di nav linga de diçin. Yeger hepsa de bin, heger bi îdamê bin, em dimeyzînin Sûrî hakeza, em dimeyzînin Iraqê hakeza, yanî bes e vêce. Heta kengî em ê vêce em jî xwe bihsin wek însan. Em daymen Kurd, em ji hemû kesî fehmantir in û biaqiltir in. Em daymen dimeyzînin, em taliye xelkê me ne. Ji bo çi? Bes e vêce. Em dixwazin em jî weke xeynî xwe bi silametî û bieyşin û ev tiştê weke gotî me niha gotî yekîtî serê her tiştî ye. Ku em nebine yek weke rehmetiyê Cegerxwîn gotî em ê herin yek bi yek û va em diçin yek bi yek jî. Em ne yek û yek diçin em bi hezaran diçin em bi sedan diçin. Em teebîn ji vê îştixaliyê Heger ev partiyê Kurdî îro nebin yek, tişta dikeve ser milê milet de gi bike ji bo ev partî. Bi Xwedê ev heger partî nekin lazim e milet vê çitê bike. Lazim e milet derkeve şar'a bêje partiya me hûn û nav in, em ê bi destê xwe yekîtiya xwe çêkin. Ez rastî dibêjim te. Yanî gerek e heger ehzabê me kî bê, ev rast bê, ev nerast bê em nizanin. Her kî dibêje ez û ne kesî dî. Heger ew yekîtiyê nekin, gerek e çi kesê niha min dibînê dengê min dikê derkevê şari'ê, mesîre bê, muzahere bê, bi çi rengî fêm kin bila fêm kin, gerek e derkevin bêjin em yekîtiya xwe dixwazin, me ehzab navin. Û bes ji dê vê nika şikî dî bêjim. Em teebîn ji ber em teebîn ez çi qa biştexilim vala ye û ji min mestir ştexilîne û ji min zanatir ştexilîne û ez bi xwe ne tiştek im însanek amil im di vê dikanê de sibeh heta êvarê Xwedê belkî em bi hezar wereqan naşixulin. Ji ber ne kehrebe heye û ne vê xela dolar û vê meîşet bûye sifir hema Xwedê meînê me be û ne zêdetir. Gê ev partî negihan hevdû wek milet Negihan hevdû. Pêwîstî çi bê kirin? Ez ez ji te re bêjim. Kurd nabine yek çiku 20 sih hizbê Kurd hene û herekê murtabita bi hineka ve. Ew hinek nahêlin ku Kurd bibine yek. Mesleha wa inu Kurd nebine yek. Mesleha wa mesleha wa ya şexsî ye. Ne mesleha Kurd û Kurdistanê ye. Ku Kurd û Kurdistanê bigerin wê bine yek. Kurd û Kurdistanê nagerin. Mesleha xwe ez nadim Kurde, Kurdayetî hemû. Bû lê hatiye. Vekir. Xwedê ev ez dey vê pê ve nîne. Baş e, saet xweş. Ehle sehle. Îro li Dêrikê bi nerê gelek aliyên siyasî li Rojava giştî dixwazin yekîtî bi Kurda bê avakirin. Lê heya ana li ser rûyê erdê tiştekî wilo tune. Sebeba wê çi yekîtî Sûretê min negire, sûretê min negire, ez extiyar mî xorta bigire. Sebeb çi ev yekîtî nayê avakirin? De ka cihê xwe xweş kim. Kerem ke. Ne nebînim biştexelim. Na rast ev dixwazin wek hemwelatiyekî Dêrikê nerîna xwe bînin ziman. Yani qet pirsgirêk dernakin. Hemî dibinin me yekîtî divê. Hemî dibêjin. Milet hemî, şehb hemî dibin me yekîtî divê. Lê yek ser kursiyê xwe nayê xwar berovî dî naçê. Ma yekîtiyê çawa çêbê? Yekîtî welê çênabe. Divê yek ser kursiyê xwe pabê be her cemî dî wî dî her cemî dî her hemî bikin hev yekîtiyê bikin. Ez jî li vê dî dibêjim yekîtî divê. Me ne divê ser kursiyê xwe rabim her cem yê dî yê dî her cem yê dî dî her cem yê dî yek ser kursiyê xwe peya nabe wê çawa yekîtiyê çêbê? Yekîtî çênabe. Di nerîna we de ev partiyên siyasî çima îro nabin yek û heger nebûn yek gerek milet çi bike heya wana neçarî vê yekîtiyê bike? Heval ji xwe destê we sax bê, saeta we xweş bê. Ev ev tişteha ji nan û avê ferztir e ji cem me. A û bila meslehê şexsî, eşxas si nedin ser qewmiyetê, ser miletê Kurd. Lazim e ji dev Ev eşxasê ku li dera ne meslehê xwe yê şexsî didin miletê pêşa milet lazim e miletê me weî bê. Miletê me fêm bike ku ev ê ku xûna xwe dirijênin ji ber kî ye, ji ber çi ye. Ne ji bo miletê Kurd e, ji bo yekîtiya miletê Kurd e, ji bo bo ji bo însanetî ye, ji bo mirovatiyê ye. Vêca lazim e em hêvî dikin miletê me jîr bê, bi aqil bê. Bila milet fêm bike. Bila eşxasa nemeyzên ev însanê xwe firoş beriya sed salî 500 salî em hatin xapin ji gor eşxasê wilo. Lazim e îro em miletê me weî bê. Lazim e miletê me ji halê weîtir bê bi gelekî. Hûn sax bin û di saeta we xweş bê. Rast e gelek alî dibêjin tehdayakî mezin heye ku yekîtî neyê avakirin di navbera va Kurda de. Tehdayekî çawa ev nerêzîbûna Kurda. Hevalo heger yekîtî çênebe nav miletê Kurd de çêbe şerqel esil jî werê ava kirin. Ne bes miletê Kurd yekîtiyê çêke heke miletê ev miletê Xiristiyan jî Ereb jî ku Kurd yekîtiya xwe çê bikin ew jî bikin heqê xwe. Ku em nekin heqê xwe ew jî nakin heqê xwe. Bes vê jî em esasî ne. Em şerqel ewsat de esasî ne. Lazim e em em bibin yek. Ku em bûne yek, Xiristiyan jî bibin yek, Ereb jî heqê xwe bisênin, hemû miletê Kurd ve girêdayî ye. Vêca lazim e miletê Kurd bi aqil bê, jîr bê, fêm bike mesleheta wî kû dê de. Ya we jî xweş be. Hûn sax bin. Saeta we jî xweş be. Çawa ne baş e? Em dixwazin nerîna te bigirin di mijarekê de heger tu karibe me re alîkar be. Xwedê ez va tiştê welê ez nizanim tu çi sualê ji min bike ez dizanim. Pirsekî civakî em dixwazin bikin. Niha gelek aliyên siyasî Derbarê yekîtiyê de dixwazin partiyên siyasî yekîtî xwe Xwedê ez va tiştê welê. Nerîna te wek hemwelatîkî li Dêrikê tu ji va hesabê siyasî. Ma bi dekî jekî dê pirsa bi Xwedê ez va tiştan nizanim. Yekî xwendevan, yekî zanê biştexilê, ne ez zanim biştexilê min ne çi. Ê niha nerîna te de ve hesab nebin yek wê çi bibe? Wele nebî yek em ê tev diherin, em ê xirab bibin, em ê ber avê bikevin. Xwedê ew nebine yek, Xwedê em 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 heta em sax in em ê em ê em ê ne yek bin. Divê mo bi yek Cegerxwîn xwe gotiye heke hûn nebin yek yek hûn herin yek û yek û şek wele gotiye şara wî de gotiye. Û Xwedê em mirêkan hemî bi yek şev hemî jî divê divê bi yek. Hemû av mesûl nabine yek. Çünkü wallah usta. Ew zanin ji ber çi ye em dizanin ji ber çi ye. Hûn hemî zanin ji ber çi ye ma ez çi zanim. Ma bi Xwedê ne ji welê bê miletê me holê lê nedihat û nederçirî. Xwedê çi roja bine yek înşallah ê xweştir e. Yani no ez û tu bi hev re bin bi rêbarker yek newî re rabê me. Ev yek bin xelkê rabê me. Roja xwe teala wa bike yek înşallah em ê bine yek û kengî ma bê bine yek înşallah. Destê we sax be. Sax be rehmet dê we gel memnûn. Em dixwazin hemî bine yek û bes kes biya me nake ya hingî em bijin bin yek jî kes nabe yek ma hesab hemî her milet hemî dibake we bes kes nabe yek weke milet nakin weke xwe dikin û em hemî xwesirî ne şe'b xwesirî em xwe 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 kursî xwe ne cihê xwe girtîne. Sebeba neyekîtiya wana çi çima nagine? Meslehe ye. Her însanek dibêje ez taze me û ez yê rast im nabin yek. Nerîna wek milet Wellahî milet hemî dixwaze bin yek bes kes guh nade milet. Ev e mesele. Wek ku niha milet hemî yek e ez tu milet ha ku cîranê me hemû em yekîtî dixwazin bes tu were mesûl mesûl nahelin bin yek. Ev e mesele. Hela eynî hela. Apê Hecî îro gelek alî bangewaziya yekîtiya Kurdî dikin. Nerîna te di çima ev yekîtî çênabe û gerek gel çi bike heya vê yekîtiyê di navbera va partiyên siyasî de Xwedê birayê min weke min ji te re gotî ev mesûliya hemî mustefîd in. Xwedê hemî girêdayî ne. Hemî girêdayî ne bi debera be. Berîka wa tişt pere ne û xema wa ne ev miletê heye. Heke xema wa ev miletê hebana ev firseta mezin ji Kurdan re hatî. Ev sedê sal e nehatiye. Got bi çi mûcibî ma banê wî destê xwe dabane destê hevdû û li kêleka hevdû şerê dijmin kiribana heta ku wa jî karîbana qizincekî ji xwe re bikê. Vê jî ev mesûle hanakê hemî jî ne ebeden yek ji wa jî misleheta vî miletî re naşixulê. Ebeden yek ji wa jî. Heke rast şixulîbane ji misleheta vî miletî re wî destê xwe dabûne hevdû welew kan bila bila bi seda hejem kuştibane. Em ê êne ser meseleta şîmalê Iraqê, Kurdistana Iraqê. Cemaetê Îttîhadê û Cemaetê Demokratî çiqas jev kuştin? Bi hezara jev kuştin. Heta ku destê xwe nexistine destê hevdû de nikarîbûn qebzekî pêş ve bavêjin. Vêca bila Kurdên me Sûrî jî bizanibin ku sed salî dî Tirk ku nêrîna we ev bê vî şiklî bê wê Kurd negihine ti hedefa û wê ti hilî wê nikarin ti qizincekî ji vî miletê herbikin. Vî tiştî ev qeyse nerînê xwe derbarê mesûla du partiyê siyasî Belê. Wek gel gerek çi ki hewana Gel gelek ger gelek bi xwe gel derkeve şarayê. Bila gel derkeve şarayê û bêje qîma me hêdî ji wan mesûla re nayê û ev mesûl kesek ji wan misleheta vî miletî naxwazin. Bila derkevine şarayê. Wextê derketine şarayê mecbûr e ew jî pey wextê milet ne pey wa be pey pey wa neçe wê mesûlê wê halê xwe yê çi bikin. Divê milet derkeve şarayê. Ya halin westan ser çavan gelek memnûn. Halin westan ser çavan. Gelek alî dibêjin divê yekîtiyek bê avakirin. Ev aliyên ginayên vê yekîtiyê kî ne û sebeba wê çi ye? Bi rastî meseletê yekîtiya gela bêhterî xwe gelê Kurd yanî her kes milet dixwaze yekîtîkî çêbê, yekîtiyeke rastî çêbê. Ne yekîtiya no bes meseletê hema bi nav yekîtî. General Mezlûm Ebdî jî ev gav gelkî pêş de da. Em hîvî ne cihê me yê em meseletê dibêjin yê enekesê wa jî rewşa wê zelal bikin meseletê îtîlaf de xwe bikişînin yanî gavnê pîroz ew jî bavijin. Îtîlafa Enqere tiştekî ji Kurda re nake. Ne ji Kurdê Bakur re dike û ne ji yê Başûr re dike û ne ji yê ti derî re nake. Yanî hîviya me heye xwe bikişîne. Madem çete ne ew in bila nemîne nêv de. Em spas dikin. Heger ev yekîtî nehat avakirin ji aliyê va partiyên siyasî ve hûn wek gel wê helwestekî wê çawa li derbarê wan heye? Helwesta milet bi şekil am milet dixwaze pêtirê xwe milet dixwaze yekîtiyek çêbê. Yanî ev nakokiyê nav milet de jî pêtirê xwe nemînin. Wek dî jî yanî her kes pêtir miletê Rojava Niha wexta niha de vê merhelê de dixwaze yekîtîkî gelê Kurd yê Rojava kamil çêbê û hêviya me jî ji Xwedê ye înşallah û yekîtî herê serî ev gaveke ji bo General Mezlûm Ebdî da pêş gereke vê gavê jî milet yanî di gaveka pîroz bibîne û em spasiya we dikin carek dî. Spas, malê we. Destê we sax be. Bi mesaj û zimanê tûj hemwelatiyê Dêrikê nerînê xwe bi me re parve kirin û gotin an yekîtî an li dijî va partiyan serhildan.